گوتنه اردنیگاری قدره. اردنیگاری چاوا دکاره به قدر. ما اوی کو لوی اردنیگاری دجین نکارن وی قدره خود بگوهرینن. اما ایرو بسینوره کو دیواره و بسینوره کو تن خیزه دو میناکان جکردان و جندنیای بدن برهف دوی برنامه نوده اما هنکی قالا وی سینوره و نوا وی سینوره ده بکن. Ev mesele geleki giringe. Mesela sinoran. Ki sinoran wan datine ki wan kabul dike u ki wan tek dibe. Em peşi ji Kurdan dest pekin paşa ve herin Hollanda u Belçikayê. Ev der Kamışloye. Pirani Kurd ji vê derê re û derdora vê derê re dibêjin Rojava. Kurdên Mêrdînê jî dibêjin Binxet. Ciyê ku ewlê dijin ji cê re dibêjin Serxet. Xetekî di navbera wan de hatiye çêkirin, ew xet hê dewam dike, loma jî wan gotiye Binxet û Serxet. Ev Binxet û Serxet anha bi dîwarekî gelekî mezin hatiye xetandin. Berê bi têlan bû, anha jî bi dîwareke ku 3 metroyî bilind e û bi sedan kilometre dewam dike hatiye xetandin. Ev dîwar di navbera Mêrdîn û Qamişloyê de ye, li ser sînora Rojavayê. Dema ev dîwar daha çêkirin, şaredara wê demê ya Nisêbînê Ayşe Gökhan dest bi gireba birçîbûnê kiribû ku ji bo ev dîwar neyê çêkirin, lê dewleta Tirkiyê ev dîwar dîsa çêkir. Dîwar di navbera Bakur û Başûr de jî heye. Ne tenê dîwar bi gelek tiştên din jî, ew der jî, sînora wê derê jî, Kurdên her du aliyan jî hatine cevvexetandin. Paşê çawa bû, paşê Tirkiye di navbera Rojhilat û Bakur de jî, yanê di navbera Tirkiye û İranê de jî dîwarek lê kir. Dîwarek çi qas dirêj, heta anha 560 kilometre dirêj hatiye çêkirin. Ev dîwar jî Bakur û Rojhilat ji hev vedixetîne. Ev dîwar 2017 de hat destpêkirin, heta îsal yani heta 2025 560 kilometre hatiye çêkirin. Dîwarek bilind. Bi temamî hedef ew e ku 1100 kilometre bê çêkirin. Ji ku derê dest pê dike? Ji Wanê, heta Agirî, heta Îdirê, wê sînorê hemû dipêçe. Dewleta Tirkiye sînorek wisa çêkiriye, dîwarek wisa çêkiriye û vê dewam dike jî di nav her sê parçeyan de. Tenê ev na. Dewleta Iraqê di navbera Başûr û Rojava da dîsa dîwarek wisa çê dike. Berpirsên ewlehiya sînor a dewleta Iraqê gotiye haya herêma Kurdistanê, herêma hikûmeta Kurdistanê jî ji vê heye, ji vê çêkirina vê dîwarê. Dîwara di navbera li gor gotina wan Iraq û Sûriyeyê de. Li gor gotina me jî di navbera Başûr û Rojava de. Her wisa dipêçe dîwar navbera Kurdan. Ê baş a mesela Hollanda û Belçikayê çi ye em çend gotan jî ser wê bêjin û bidin hev. Vê derê binêrin. Ev der navçeyeke jêra berle Nassau dibêjin, tam di navbera dewletên Hollanda û Belçikayê de ye. Navçeyekî biçûk e. 9,000 nüfusa wê heye. Belê, 9,000 nüfusa wê heye. Ji çaran sisê xwedî pasaporta Hollandayê ye. Tiştê mühîm di vê derê de sînorê vê navçeyê ye. Dîwar tune ye, têl jî tune ye. Hêzên ewlehiyê jî tune ne li ser vî sînorî. Ev sînor ji xêzan pêk tê. Bala xwe bide, ew xêzê ku çêkirine hin cîhan
ji nav malan re derbas dibe. Ew xêz nav kafê re derbas dibe. Mesela tu çi kafê, tu karî du deqe paşê li Holandayê bî yan jî du deqe paşê li Belçîkayê li kafê Rûnê çaya xwe qeweya xwe vexwî. Nav kafê re sînor derbas dibe. Dikare tu erebeya xwe park bikî nîvê erebeyê te aliyekî li Holandayê be aliyekî li Belçîkayê be. Sînorek wisa. Sînor ber malan re derbas dibe. Sînor tenê xêz e. Çawa mirov fêm dike ku der Belçîkayê an ku der Hollandayê cihê ku bi beyê hatiye nivîsandin ew der Belçîkayê, cihê ku bi neleyê jî hatiye nivîsandin ew der Hollandayê. Sînor ew qas e. Bifikirin hûn li vê derê dijîn yan jî hûn ew dîwarê ku me gotin li wê derê dijîn û hûn li wê derê hatine dinyayê. Kader belki ev tişte. Zarokek li wê derê hatibe dinyayê jiyana wî wê çawa be, jiyana wê wê çawa be. Zarokek li wê derê hatibe dinyayê jiyana wê yan jî jiyana wî wê çawa be. Hemû mesele ev e. û bi ser de jî destê mirov de be û mirov ji bo guhertina, şikildayîna vê sînorî tiştekî bike yan neke. Hemû mesele ev e. Li dinyayê sînor bi vî awayî ne li cem me Kurdan jî bi vî awayî. Kader belkî ev e lê mirov bixwaze, mirov dikare kaderê jî biguherîne. Heta dosyayekî din an hebxatirê ve.